Ji bo saxkirina bîreweriya salvegera hunermendê bi nav û deng Cemal Se'dûn, hijmarek ji hevalên xwedêjêrazî û çend hunermendê Rojavayê Kurdistanê ev bîrewerî sax kirin li hola 110 ya li Kampa Domîz. Bi beşdarbûna hijmarek ji xelkên Kampa Domîz û hezkirinên dengê Cemal Se'dûn û malbata wî û Koma Azadî ya Hunera Kurdî û piştî xoleyek bê deng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û serwerê pakrewanan bavê netewa Kurd Mistefa Barzanî aheng li dem hijmêr çarê piştî nîvro dest pê kir. Hûn gelek ser sera ser çava hatîn. Hûn hemî birayê Cemal in. Şaba her çar parçê Kurdistanê tev de birayê Cemal in. Ez gelek zorpasiya we dikim. Wî ser serê min ser çavê min hatîn. Û Xwedê Teala we ser bêxê. Înşallah cemî'ê Kurda her çar parçê Kurdistanê. Û Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî ser serê me û ser çavê me û heta em sax in û em bi wan re ne. Û Rebbil Alemîn bike Xwedê Teala pişta wan bê û ketina wan nebê. Silav ewilê re dikim serok re. Mala Barzanî re. Mêvanê bavim ser serê min ser çavê min hat. Û daxwaza min jî bavê me ke gotî heyata xwe heme ezab û qeher û kul bora. Bavim hema bî hefs û zîndana da mezin bî tedî. Hikûmeta Sûrî di berdanê de her stranek qomî digot di hefsa de bû zîndane de bû. Yani bavim gelek ezab xwar. Tey hikûmetê berdayê de çû Ewropa re de ke ji dev keze bê berda. Keze vê herkî derkî ve çû hemî bavim ji qehera fasî nedixwe ji dev miletê xwe berdê. Zanî qeherê navê xwe dewleta re derket. Di vê ahengê de fîlmekî dîkomînt li ser jiyana hunermend Cemal Se'dûn hat pêşkêşkirin û herweha çendîn stran bi dengê Cemal Se'dûn û herweha gotinek li ser jiyana Cemal Se'dûn û xizmeta wî derbarê netewa Kurdî de bi stranên netewî û welatparêzî û herweha şanowek li ser rewşa Kurdistanê piştî êrîşkirin çeteyên Daîş û beravaniya pêşmergên qehreman di sengerê şer de. Wallahî min dît erkekî netewî ye bi rastî wacibek bî li ser me wekî hevalê wî wekî min kes sebaret min yanî ez weke yek ji qutabiyê wê qutabxanê gelek alîkariya min kir destpêkê de. Ez jî va derfetê holê yanî ez ez dixwazim tiştekî bikim ser wê tişta ewî bi min re kirî bi rastî. Sal vegera wî bî me jî qedr el imkan tişta me karî me jê re kir yanî. Spasiya vê xelkê hazir dikin ev alema miletê me gelek teqsîr neke bi rastî. Heval û biraderê hazir bî jî destê wan xweş yanî bi xêrhatina kanalê we jî dikim zor spas bo hazirbîna we û zor spas bo her kesê her tiştek alîkarî li gel me kirî. Cemal Se'dûn zengîn bû bi deng û stranên xwe û gelek caran hatiye zindankirin li ser destê rejîma Sûriyê li ser wa stranên wî yên netewî. Cemîl Osê, Ark, Kampa Domîz.